Em ê biçin Cinefê, lê bi mir cara westandina şer û derbaskirina alîkariyên mirovahî. Bi van merc û gotinan desteya rikberiya Sûrî biryara beşdarbûna danûstandinên Cinefa Sisiya diyar kir. Desteya danûstandinan di rikberiyê de û li gorî agahiyan dê îro şemiyê ji Riyadê paytexta Erebistana Siûdî berî bide Cinefê navenda danûstandinan û gereke îro danê êvarê bighêje wir. Jê derekî ji nava rikberiyê da diyarkirin got desteyê biryara beşdarbûnê stand piştî got piştgirîk û baweriyeke mezin ji Amerîka û Netewên Yekbûyî bi dest xistiye, bi taybet derbarê mijara avakirina hikûmeteke veguhestî. Heman jê derî diyarkir got Wezîrê Derve yê Amerîkî John Kerry ji wan re gotiye got Washington piştgiriya hemû biryarên navnetewî dike, bi taybet şikandina dorpêçê û serbestberdana girtiyan herûha asta veguhestinê. Rikberiyê eşkere kir got ew diçin Cinefê piştî piştgiriya mezin ji Netewên Yekbûyî û Amerîka herûha hevalbendên Sûriyê weke Fransa, Brîtanya, Erebistana Siûdî, herûha Tirkiye. Ji aliyê xwe ve şandeyê Netewên Yekbûyî bo Sûriyê Stîvan Dîmistora li gel şandeya rejîma Esed civiya lê tu zanyarî derbarî naveroka civînê nehatin diyarkirin. Dîmistora di kongirekî de tekezî li ser wê yekê kir û got got nabe tenê mijarên siyasî di civîna danûstandinan de werin gengeşekirin, lê dive guhdanê bidin mijarên mirovahî û ên rûbirûkirina terorê. Li gorî gotê xuyakirin, gorêjeya bi serketina rikberiyê di Cinefê de taniha tê nîşankirin, ji aliyê xwe ve şandeya rejîmê jî taniha bêdeng û tevgere.